Îro rojek dîrokî ye, ji demek dirêj de gelê me ne tenê li Rojavayê Kurdistan, li perçê Kurdistanê dijî. Li benda rojekî wisa ne, demekî wisa ku rêxistinên me yî siyasî di çerçevekî de bigihînin hevgirtinekî, bigihînin îtîfaqekî, bi taybet di vê serdema ku Rojavayê Kurdistan piştî tekoşîneke demdirêj hatiye astekî ku pêwîst e ew jî çarenûsa xwe diyar bike. Li gel dewleta Sûrî çarenûsa xwe diyar bike, her wiha di destûr de mafê xwe misûger bike, hatiye astekî wisa. Ji bo wê jî em wisa dibînin bi dilgermî piştgirî û desteka Kurd, eniya Kurd li perçê Kurdistanê pir bi xurtahî vî em dibînin, bi dilgermî em dibînin.